Navê min Doktor Evîn Xelîl, ez tabîbê amê me li Mistewsefê Miştenûr de kar dikim. Ez dixwazim ji we re ser va rewşê heft royî ku li Şêxmeqsûd û Eşrefî ku çêbûnê û derbas bûnê şorê bikim. Yanî bi rastî yanî êşigê hundirî me de ku em ser şorê bikin ne bi saetan e ne bi riyan e em kanin salan ser şorê bikin. Bes em dixwazin yanî deh deqakê re bi saetekî tiştê hane hundirî me de derbas dibe em bigihînine milet. Em gî zanin heft riyan berxwedaniyekî pirî zehmet, pirî giran bû li Şêxmeqsûd û Eşrefiyê derbas bû. Di hundir wir de miletê sivîl hebûn, em bên karmendê me yê tibî hebûn, dixtor bûn, mumerrid bûn. Asayîşê hane eslihetê ê sivik li cem wana hebûn. Vana gişka hember em bên dijminekî bi eslîhetê giran, bi debaban, bi medfeîyan, bi lêxistinê hawan li ber wana berxwedanî xwe kirin. Yanî yanî hiştin şerekî pir giran çêbibe. Milet perîşan kirin. Heta gihîşte dereceyê ku misteşfa lê xistin, li misteşfa xistin. Milet hundir misteşfê de muhasere kirin. Yanî nehiştin birîndar bigine hundir misteşfê. Yan em bên ê hane ku birînê xwe yê giran meselen ji misteşfe derkevine cihekî dinê jî dîsa werga jî nehiştin. Me dî sirf misteşfa bi qezaifan lê xistin. Yanî pir giranî xistine stî dixtoran û mumerridan yanî hiştin ku ewna jî aciz bibin nikaribin karê xwe bikin bes sirf dixtorê me em bên mumerridê me dixwazin 100% karê xwe bikin xaseten di va odayê wanî de ku em bên herb tê de hebe. Te dî di misteşfa lê xistin, meşfa Esman hebû û meşfa Şehîd Xalid hebû. Dixtorî me hatine kuştin bi terîqakî pîs yanî. Wekî dinê em bên birîndarê wê derê de yanî seba ku nikanibûn yanî xedemetî hana tibî ku bibin hatine kuştin. Niha va wehşiyetê ku li mumarese dibû li Şêxmeqsûd û Eşrefiyê ne tenê bi heqê Kurdan bûn, berê me dî bi heqê Elewiyan bûn, Dirziyan bûn, li wa derina jî va me Cezîrê Wanî pir çêbûn. Va ya jî bêlî dike ino va cihetê hane ku êrîş dike taifiyek li cem wana heye. Yanî yanî bi rastî yanî DAIŞ in. DAIŞ wanî dikir. Wexta herba DAIŞ'ê me dî DAIŞ wanî dikir. Yanî niha dîsa vana jî werga dikin. Yanî vana ne yanî ne ceyşê em bên Sûrî ne ku miletê xwe hîmayet bike. Vaya DAIŞ e. Yanî herbeke taîfî çêkiriye. Ne tenê li kurmanca kir. Li elewiyan kir, li dirziya kir. Yanî dixwaze îbade bike. Yanî herbê taîfî dest pê kiriye û berê jî dest pê kir. Berê jî dest pê kir. Yanî vaya êrişê hane li ser misteşfa dibe, ser karmendê tibî dibin, ne tenê carê pêşî ye ku dibe. Berê li Sedê me dî bû li û va tişta jî yanî ne munezemetê ê hiqûqê însanê qebûl dike, ne munezemet sihel alemiyê qebûl dike. Yanî em dixwazin Umem Mutehîdê tedexul bibe, em dixwazin munezemet sihel alemiyê tedexul bibe, munezemet hiqûqê însanê tedexul bibe. Lê va tişta li ti derê ne qebûl e yanî ebeden. Niha heft roj ser me re derbas bûn, bes heft roj ne pire giran bûn, pire çetin bûn, pire zehmet bûn. Lê em em yanî bi em bi hevalê xwe yê li wê derê ê hane ku muqaweme kirinê em wana pir pir kêfxweş in, serê me wana pir bilind e. Yanî heta axir lehze muqaweme kirin. Me dî hevalê me yê keçik yanî axir zexîre li cem xwe bi şeklekî fîdaî xwe nêv nêv va fesailana de xwe teqandin. Yanî nexwestin xwe bikine îsîr dest wana de. Me dî kuşto bi yanî badî hatine kuştin, badî bi şehîd ketin çito bi wana lîstin. Me dî heva yanî em bên şehîdê me yê keçik ser binyatan, ser taqan çekirine erdê. Yanî wekî din ê çiqas esîr girtin û bi wana lîstin. Yanî ewna bi şeklekî wehşî. Kuştin yanî ê ku çavî wana derxistin, ê ku destî wana qut kirin. Yanî va tişta gişkî ji ji ceyşekî hane em bên yanî DAIŞ'î ye, rehm di hundir wî de tune ye. Yanî dibê dîn hema dîn fehm nekiriye, nizanê dîn çi ye, nizanê îslametî çi ye. Yanî serî me heta niha bilind e. Eyn em bên Şêx Meqsûd û Eşrefî em bên Yanî hevalê me jê derketin ema em bi ser ketin. Em ti carî nakevin, em bi ser ketin. Serî me sirf bilind e. Em kurmanc sirf serî me bilind e, em serî me danakeve jêr.